Cara duemîn baxçeyê Kîkê zarokên şehîdan û Saziya Malbatên Şehîdan kir mêvanê xwe. Zarok keyfxweşiya xwe li cem hev bi hev re parve kirin. Di wê roja taybet de ji bo wan hatiye amadekirin de hestên xwe anîn ziman. Zarokan bi dilek xweş spasiya xwediyê baxçe kir ku ew kirine mêvanê xwe. Ez Evîn keça Şehîd Besam ji bajarê Qamişlo me. Em spasiya KK Par dikin ji ber vê tiştê zarokê şehîda kêfxweş kirin. Em spasiya malbatê şehîda dikin li nû her sal zarokê şehîda derdixine rihla dera. Em gelekî spasiya dikin. Zarokê şehîda gelek kêfxweş in vê tiştê. Ez bi taybetî keça Şehîd Kader im û xwe Şehîd Mîtan im û navê min Warşîn e. Ez spasiya Parka Kîkî dikim û spasiya Saziya Malbatê Şehîda dikim ku her sal dilê zarokê şehîda xweş dikin û her sal me dixin rihla û dilê me xweş dikin. Ez spasiya we dikim û her bijî. Navê min Cîhan Gulo ye. Rêveberiya hevjînê şehîda min Qomîta Jin im. Ji xwe berî her tiştî em spasiya xwediyê vê mezrayê dikin. Ji ber ku bi rastî ev cara di duayê ye. Ev siwa di duayê du carî em zarokê şehîda tînin vê parkê. Me cara berî çarşema çûyî me ji xwe ê xerbî anîn, vê carê ji me ê şerqî anîn zarokê şehîda me anîn. Bi rastî cihê kêfxweşiyê ye ku her kes bîra zarokê şehîda bibe. Ku her fetrakê wilo wek moralekî ji war çêke bi rastî wê tiştekî gelekî baş e. Em jî pê kêfxweş dibin, zarokê şehîda jî pê kêfxweş dibin.